Di demekê ku bi sedan ji xelkên Rojavayê Kurdistanê didin ser riya koçberiyê, hin sermiyanên Rojavayê Kurdistanê ku li Ewropa jiyana xwe derbas dikirin vedigerin Başûrê Kurdistanê û dest bi projeyên cor bi cor dikin û li gorî gotinê wan ku projeyên bi vî rengî rê li ber koçberiyê digire. Sermiyanê Kurda hene, taybet ê Kurdê Rojava û li derve hene ku wana werin karê biçûçik li vir bikin, hem wê hereka ekonomî ya Kurdistanê xurt bikin, hem jî wê vê penaberiyê yanî ji bawer dikim wê sivik bikin. Ger derfetê kar hebin û temîn sehî û yanî ji bo xwendinê zango hebin an jî mekteb ji bo tulaba zarokê biçûk hebin, ez bawer nakim ku alem derkeve ji welatê xwe, tevlî ku gelekî propagandeke gelekî mezin hat çêdibe ji bo penaberiyê. Em ê hemû siba ev kesê hana li gor tecrîban 25 sala li derve mam, wê hemû li serê xwe xin û vegerin. Ev cih dibe derfeta kar ji gelek xortên Rojavayê Kurdistanê re. Ew dibêjin ku ew naxwazin berê xwe bidin welatên Ewropayê. Kurdistan xweş e yanî ji me re diqedê û piştre bajarê me ye yanî her em çiqa Rojava bi me şêrîn e her Kurdistan jî bi me şêrîn e. Teban nabe wek welatê me bes em tê de mebsût in mirtah in zimanê kurdî ye elema me ye her tiştê me ye. Heger ehzabê me bibe yek ez ê berê giş hat bidim rê. Ez li vir nabînim tu şixulê min li vir tune. Bes heger gava ne mitifiq bin ez ê li vir çi bikim. Ez ê li wir çi bikim yanî ez tişkî naqedimînim. Heger yek da vê êdin. Derketina Ewropa bi min ne xweş e ji binî ji ber ku ez li vê de dişoxilim û destê min ji dayika min û bavê min nabe ebeden ku ez herim derkevim ji derve û ez wan bi tenê li vê dê bihêlim. Kar û xwendin her du daxwazên sereke ne yê penaberên Rojavayê Kurdistanê û li gorî gotinê wan ku ev daxwaz pêk bên gelek xelk nadin ser riya penaberiyê. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.